Ne tenê baxçeyek gul, hêja ye ku mirov li hemberî pekrewanên nemir rihê xwe jî bide. Bi boneya heştê Adarê malbatên şehîdan, xwişk û birayê şehîdan îro ev roj diyarî pekrewanên nemir kirin. Ew bûn yê ku parastina vê axê kirin. Ew bûn qehremanên vê axê. Di roja îro de jî taya wan Pîrozbahî, hemû şahî li ser vê axê tên çêkirin. Bi ked û berxwedaniya xwe bajarekî din, bajarekî bi gulîlk û gulîstan li vê derê ava kirine. Yek ji dayikê cangoran, yek ji dayikê şehîdan ku wê jî xwest di roja heştê Adarê de vê rojê li şehîdan pîroz bike. Silav ji te re yadê, çiqas tu serbilindî îro tu van kulîlkan diyarî zarokê xwe dikî? Ez heştê Azdarê berî gişkî li Serok Apo bîna gotî pîroz dikim, wî va diyarî da me. Em jî hîro diyarî didine zarokê xwe, cangorê xwe hane ku me winda kirî. Em ne guleke li ser tirba wan cangoriyan deynin. Em rihê xwe jî di ber rihê cangoriyan kin tenê têrê nake. Û ez dibêjim ku çi ji me were jî em li cangorî xwe xwedî derkevin. Ku çi ji me bixwaze em ê xwedî li cangorî xwe derkevin. Ku me bi hezaran xort û qîskê çeleng kirine vî vê axê pîroz e. Û ez dibêjim ji her bijî ji berxwedaniya wan re, her bijî ji sekna wan re. Wê her gulîmorên vê axê mohra xwe li dîrokê bixin, wê her lehengên vê axê berxwedaniya xwe di nav rûpelên dîrokê de bi tîpên zêrîn binivîsînin. Ew ê her nirx û bingeha jiyana me bin.